Roj baş, êvar baş ji her kesî re hûn tev bi xêr hatin hêvîdar hûn baş in. Do hevalê ku li me temaşe kirin ferq kirin ku mîvanê me nekarî tevlî bibe ji ber meseleyekê teknîkî lê îro me hal kir em bi hev re eleqedar bû me telefonê hev kir. Mesele çareser bû lê mijarên cuda jî hene Îlham Ehmed daxuyanî daye di derbarê qedera Rojavayê Kurdistanê de hin daxwazê wê hene rejîma Sûriyê ka em binêrin di daxuyaniya wê de çi heye. Her wiha gelek mijarên cuda jî hene. Cîwana Cûma ji Rojavayê Kurdistanê nûçeyeke lezgîn ya deqeya dawî ji me re parve kiriye û em ê li wê jî guhdarî bikin. Niha di vê navberê de ka ez biçim binêrim ez hinek nivîsê xwe teknîkî mesele hal bikim. Belê. Heval û mîvanê me jî amade ye. Êdî em weke do nakin. Baş e. Bi vî şiklê em pêşî biçin ji Nêçîrvan Barzanî di derbarê hilbijartinên li Başûrê Kurdistanê de daxuyaniyek heye em bi we re parve bikin pêşî heta ku hevalê me komîser hev bibin eger pirsê we hebin ji mîvanê me Ebdulhelîm Silêman rojnameger, lêkolîner, pisporê Rojhilata Navîn bi taybetî Sûriye, Tirkiye, Rojavayê Kurdistanê di derheqê van mijaran de hûn dikarin pirsan jê bikin ew ê bersiv bide. Hûn nivîsê xwe bişînin bi nivîskî ez ê jê bipirsim. Serokê Herêma Kurdistanê erê me nivîsa binî jî parve kiriye Nêçîrvan Barzanî got hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê ji bo nûkirina rewatiya saziyên Herêma Kurdistanê gelekî girîng e. Ev pêşketinekî baş e çima? Ji ber ku heta niha her cara ku dema hilbijartinan diyar dibû bi taybetî PDK red dikir hilbijartin taloq dibûn lê belê vê carê xuya ye hilbijartin wê dehê cotmehê pêk were. Yanî bi qasî teqrîben du mehê din hilbijartin wê çêbin. Nêçîrvan Barzanî alîkarê nûnerê taybet yê Serokê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî yê Iraqê Claudio Cordone pêşwazî kir. Nêçîrvan Barzanî Claudio Cordone daxuyaniyek hevbeş dan çapemeniyê. Barzanî li ser hilbijartinên Parlamentoya Başûrê Kurdistanê got, Pêwîstî bi pêvajoyeke dengdanê ya paxij, şefaf, bi beşdariya hemû alî û pêkhateyan heye. Ev hilbijartin wê saziyên Kurdistanê rewatir bike, meseleyekî muhîm e. Hatiye plankirin hilbijartin roja bîstê Cotmehê pêk were, hikûmeteke nû, kabîneyeke nû tê diyarkirin. Belê di vê navberê de êrişek li Minbicê heye. Belê. Saziya Mafê Mirovan ya Sûriyê em vê jî parve kin. Sor ragihand ku pevçûnên li çoltera Minbicê dewam dikin, pevçûnek li wê derê rû daye bi taybetî. Sor da zanîn ku du çekdarên bi ser Tirkiyê ve hatine kuştin, du du jî bi giranî birîndar bûne. Her wiha şervanek Qesedî, her wiha du sivîl jî birîndar bûne. Minbic li ciyekî stratejîk e li Rojavayê Kurdistanê. Heleb, Reqa, Rojavayê Kurdistanê digihîne hev û du çavê dewleta Tirkiyê demekî dirêj e li ser Minbicê ye. Tehdîtên wan hene, gefên wan hene, bi taybetî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyîp Erdogan tim gefan dixwe ku ew êrîşê Minbicê bikin, heta ew ê li wê derê dagirkerî pêk bînin, îlhaq bikin, yanê tevlî axa xwe ya Tirkiyê bikin. Hedef û armanca wan ew e, lê belê ev herêm niha di bin kontrola Qesedê de ye. Tirkiye ji sala 2016 ve êrişê Rojavayê Kurdistanê dike, Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî heta niha dagir kirine bi zorê, bi terora xwe. Niha li gorî agahiyên dawî hatine bidestxistin vê derê peyamekî ciwana cuma heye dixwazim bi we bidim guhdarîkirin. Hûn jî heval heval û komîser hev bibin hêdî hêdî. Îro em ê bernameyekî têr û tijî û dûr û dirêj pêk bînin. Mîvanê me amade ye. Li gorî agahiyên hatine bidestxistin balafirekê bê mirovî ya dewleta Tirkiye ya dagirker li çiyayê Qereçoxê yê Dirikê noqteyeke koalîsyona navnetewî bombebaran kir. Di encamê de tu zirarê madî wandayî çênebûne. Ka em binêrin ciwana Cuma çi ji me re dibêje ez ê sererast cih bidim peyama wê. Hevala me heqeten jî em jê re spas dikin hevala ciwana tu ji me re her roj agahiyên dawî deqeyên dawî ji me re pêşkêş dikî do jî pêr jî ka em lê goderî kin baş e. Îro demjimêr 5:30 esrê li Çiyayê Qereçox yê Koçerata yê girêdayî bajarê Dêrikê balafirên bê mirovên dagirkeriya Tirkiyê du caran li ser hevdu. Ew xaleke ji xalên Koalîsyona Navdewletî ku wê derê bi kar tîne, li wê derê bi kar tîne, du caran ji aliyê Tirkiyê ve hate bombebarankirin û zirarên madî li wê derê hatin derketin û gelek agir li wê derê hate vêxistin ji ber bombebaranê, lê tu zirarên canî di encama wê bombebaranê de tune bûn. Çiyayekî bi nav û deng û stratejîk e. Beriya niha jî di 2017 de Tirkiye bi balafirên şer wê demê komkujî pêk anî û di encama wê de bi dehan kes di wê derê de şehîd û birîndar bûn. Baş e. Ciwana Cîma em ji te re spas dikin. Hevala me ji Rojavayê Kurdistanê ragihand. Niha daxuyaniya dawî ya Îlham Ehmed heye ez ê bi we re parve bikim lê belê pêşî bi destûra we ez mîvanê xwe bigirim jor xêrhatin lê bikim û em emîn bin ku meseleya teknîkî êdî tune ye. Baş e. Hevalê Abdulhalim Silêman tu bi xêr hatî. Baş deqekî ez dengê te vêkim, dengê te vêbû. Kerem kem biceribin ka dengê te vê biye. Êvar baş, dema we xweş be. Êvar baş, gelek spas. Ez ana ji her derê dixwazim biceribînim ka deng. Tu hinek biaxife ka ez dengê te kontrol kir mamoste. Belê êvara te bixêr û êvara temaşevana û kesên hazir bi me re di vê bernameyê. Baş e. Min ji telefona xwe jî dengê dengê YouTubeê vekiriye ji bo emîn bim ku dengê te digihêje YouTubeê her derê. Mamoste tu çawa nî halê te çawa ye? Ez spas dikim ji xwe wek bê do me dixwest yanî em tevlê bibêne û me hewldanê xwe yê herî zor kir lê mixabin meselê teknîkî hûn zanin li vir li Rojava wilo ne alîkar e her dem yanî ne tenê mesela enternetê yî carna kehrebê yî carna bûyer in carna ji xwe do belkî min ji te got hema deqê berî bigê malê mesela ereba min jî ez bi rê de bûm. Çawa bû te te mesela erebê hal kir? İdare bû, idare bû, çareser, çareser bû. Min jî di vê navirê de bi wê bi vê wesîlê bang li hemî karsazên me, hevalê me yê karsaz kir ku rojnamegerê me xwedî derkevin û pêdiviyê wan çi be bînin cîh. Hem mesela aborî dibe, hem mesela erebe, seyare dibe û heqeten jî eger em nebin, ragihandina kurdî nebe, miletê me bê par dimîne ji ragihandinê ji xeberên dawî. Em bi hev û du hene. Yanî em hêvî dikin ji her kesî ku em xwedî li li hev derkevin, xwedî li rojnamegerê xwe derkevin. Kesekî ji me wextê were girtin ji ber fikr û ramanê xwe, kesekî ji me di rê de bimîne, erebayî xirab bibe, divê em xwedî li wan derkevin. Ew çavê me ne. Ew li ser navê me li dinyayê dinêrin û agahiyan berhev dikin ji me re tînin. Xizmetekî gelekî hêja ye hevalê me yê rojnameger dikin mala te ava. Mamoste bi destûra te tu wisa bimîne ez biçim daxuyaniya dawî ya İlham Ehmed bixwînim ji ber ku muhîm e ji bo te jî girîng e belkî tu bikaribî wisa sentezek çêbikî ji agahiyên wê. Baş e Ez İlham Ehmed hikûmeta Şamê divê rêveberiya xweser nas bike. Hevseroka Daîreya Tekîliyên Derve ya Herêma Xweser İlham Ehmed destnîşan kir ku hikûmeta Şamê divê rêveberiya xweser nas bike. İlham Ehmed diyar kir ku bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê re guhertinên mezin çêbûne ji bo naskirina nasnameyê gelê Kurd û Kurdistanê gelek berdêl hatine heta heta niha hatine dayîn. Hin derdor dibistanên me yên zimanê Kurdî qebûl nakin yan jî Zarokê xwe dişînin dibistanên rejîmê. Ev şaş e. Bawerî bi siberoja xwe bînin, bawerî bi hêza xwe bînin. Ne mimkûn e em vegerin beriya sala 2011. Nêzê milyonek xwendekar hene li Rojavayê Kurdistanê. Hesreta hemû Kurdan ew bû rojek were em zarokê xwe bişînin dibistanên xwe. Îro ew hesret li vê derê pêk hatiye, ev destkeftiya bingehîn ya şoreşê ye, dibêje Îlham Ehmed. Li dijî saziyên me yên xizmetguzariyê êrîşên dewleta Tirkiyê hene, li dijî ewqas êrîşên saziyên me dîsa jî li ser kar in, hevalê me dixebitin, saziyê me li ser kar in, di nava şertê zehmet de xizmetê didin. Ne rast e ku em li dijî sazîbûnê bisekinin. Em heta mirinê bi destkeftiyên şoreşê re ne, Tenê di halê wê de nehêlin, bi pêş bixin, xwedî li hevalên xwe, li xebatkarên xwe, li saziyê xwe derkevin, dibêje Îlham Ehmed. Bingeha çareseriya pirsgirêka Sûriyê wê li ser çareserkirina doza Kurdî be. Bi van gotinan Îlham Ehmed bal kişand ser nêzîkataya hikûmeta Şamê ya li hember doza Kurdî û got, Divê mafê zimanê Kurdî di destûra bingehîn ya Sûriyê de were bicihkirin. Divê mafê me bingehîn bi cih bibe. Mafê xwebirêxistinkirinê divê were bicîhanîn. Ji vir û şûn ve divê rejîm guhertinan bike di sîstema xwe de. Sîstemeke xweseriyê ya ne navendî divê qebûl bike. Dewlet bibe nenavendî. Ev nenavendî çawa ye, sîstemeke çawa ye? Em ê ji hevalê xwe Ebdulhelîm Silêman jî bipirsin. Yanî sîstemeke navendî hebe, yanî ji merkezê were birêvebirin û sîstemekî ne ji merkezê were birêvebirin, yanî heremî be, vê sîstemê jî em ê bipirsin. Eger wisa nebe, yanî eger sîstemekê ne navendî, sîstemekê navendî be wê çawa bibe, divê ew ê berê rejîmê bikeve duyarekî din. Ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd gelekî civîn hatine kirin heta niha dibêje Îlham Ehmed. Bal kişand ser tifaqa partiyên Kurdan û wiha peyivî, Tifaqa Kurdî yan jî neteweyî tê gotin ku eger di nava partiyan de lihevkirin çênebe, Tê wê wateyê ku tifaqa neteweyî tune ye. Lihevkirina di astêya jor de girîng e lê gotina ev nabe yanî ev nebe nabe divê ev ne rast e. Yanî partiyên siyasî neyne cem hev û din jî tifaqa netewî dikare çê bibe di vê maneyê de gotina wê ye. Esas civak dikare di vê mijarê de rol bilîze. Eger civak di vî warî de bi îsrar be, xwedî îrade be, bawer bike wê di hundirê hefteyekî de partiyan bîne ser masê. Heta niha civakê rol nelîstiye, negirtiye ser xwe. Yan erk negirtiye, yan partî nehiştine yan jî roleke piçûk dane wan. Divê civak bibêje yan hûn ê werin yan em we hemiyan qebûl nakin. Divê civaka me xwe bike xwedî konsept, projeyên xwe derxe û dayne pêşiya partiyan. Ev daxuyaniya Îlham Ehmed e yek ji rêvebirên Rojavayê Kurdistanê. Em vegeriyan vê derê em ê biçin Ebdulhelîm Silêman siyaseta Sûriyê, Tirkiyê û Rojava analîz dike. Pirsa me ya destpêkê mamoste eger tu amade bî hevalê me amade ne. Niha mesele çi ye? Di vê astê de piştî 11 12 salan li Rojavayê Kurdistanê piştî wê şoreşa meşhûr têkçûna DAIŞ'ê niha rewşa me çi ye di mesela siyasî de? Rejîm me nas nake, dewleta Tirkiyê me nas nake, hêzên koalîsyonê ji aliyê eskerî ve tenê me nas dikin, lê belê ji aliyê siyasî ve danûstandin kêm e em wisa dizanin. Tu rewşa îro hinek fotorafî wî bikişîne, paşê jî wê pirsê me hebin di derbarê helwesta Sûriyê de. Kerem ke mamoste. Rewşa dawî a Rojavayê Kurdistanê çi ye di mesela siyasî de? Belê dubare êvara bi xêr. Wek hûn zanin yanî Sûrî ev 13 salê wê di krîzekê derbas dibe. Lê hebûna Kurdan û pirsgirêka Kurdan ne nû ye li Sûrî. Yanî ne bi vê krîzê re derketiye ji hev wek bêj çêbûna dewleta Sûrî ji salên bîsta de sedsala borî de û ta vê rojê hebûna Kurda dîrokî û hebûnek yanî bi reh rehê wê kûr in û di dîroka Sûrî de ne pêkhateyekî ku wilo nehatî ya jî di siyasetê de xwanê bûyî di ji ber ku ev rewşên dawî çêbûyîna hebûna Kurda kevn e û pê re jî yanî siyaset çi tiştê ê ku wan xwestî, Kurda xwestî ku mafê xwe misoger bike ya jî siyasetên ku li ser wan hatî kirin ew jî bi emrê vê dewletê re ye. Di van 13 salên borî de yanî guhertinên gelekî mezin di deverê çêbûn jê deverên Kurdî yanî di rojên destpêkê de nexastin piştî ku şer li Sûrî em bêjin dest pê kirin û hêdî hêdî nêzî deverên Kurda bûn. Belkî ez yek wek him rojnamevan him kesekê xelkê Serêkaniyê jî bûm. Yanî muşahid halê wan bûyera bûn dema ku ew çekdarên ê wê çaxê bi ser Artêşa Azad ku nav xwe kiribûn çawa derbas Serêkaniyê bûn û çawa alî alîkarî û alîgirî ji aliyê Tirkiyê ve digirtin. Her wiha daxwaza wan wê çaxê yanî yanî wek pê me ve eşkere bû jî wê çaxê dixwestin bigihên sînorê Herêma Kurdistana Iraqê yanî mebesta wan jî wê çaxê berî ku ev em bêjin. Tirkiyeyê ser zimanê Serokkomarê wê Erdogan ku nexşeya xwe derxîn û bêj ez dixwazim vê perça bi sînorê xwe re erdê bigirim. Ji yanî ji wê çaxê de mebesta wan bigihêjin temamiya deverên sînorî ê bi Tirkiyê re bigirin. Wê çaxê destek ji Tirkî digirin yanî. Em zanin têk çûn yanî belkî wê çaxê yanî berevaniya taybet serê kaniyê de yanî belkî gelek guhdar ê ku zanin jî ya ê ku belkî hinek ji bîr kirin yanî yekîneyên parastina gel wê çaxê hebû û xelkê serê kaniyê jî wek pê dest bi dest karekî mezin kirin nehiştin ku werin gava wan a di daa ku dixwestin yanî aliyê rohilat herin herin bajarokê bajarê Dirbêsiyê û di pê re Amûdê û Qamişlo wilo bigin xwe Dêrkê. Wê çi ew ji xwe li aliyê başûrî deverên em bêjin nêzî derdora Hesekê wê çaxê jî dixwest wê de jî kontrol bikin. Lê neçû serî yanî ew ew plan neçû serî di pê re îja DAIŞ derket û di pê re DAIŞ jî fêde nekir îja Tirkî bi hêza xwe derbas bû. Ana ji bo çim ev destpêk got yanî em berdewamiya wan wê sînaryoyê dijîn ana mamoste. Yanî em ana di demekê de hîna Tirkî dixwaze berdewam bike vê deverê pê kontrola xwe her carê di bin navekî de her carê bi hevpeymanekê wek bê bi aliyên cuda re çi dike çi bi Rûsa re çi bi Amerîkiya re û çi wek bê yanî berî wê li ser erdê bi wan çekdara re dixwestin ku wan kara bike. Ana rewş ketî astek din yanî ana bi tevayî wek bê yanî deverên Kurda tevî ku ziyan dîtin yanî wek bê yanî bêjin Efrîn û Serêkanî û Girê Spî hatin dagirkirin lê rewşa Kurda ketî astek din yanî ev jî giring e ana di wek bê Kurd pêkhateyên ê ku war dijîn li devera Bakur Rojhilatê Sûrî yanî ji xwe re wek bê sîstemek di nav xwe de bi erêkirina wan xwe bi xwe ji xwe re ava kirine û dixwazin bidin qebûlkirinê. Mamoste beriya du mehan nûçeyek te ket ajansan yan jî Independent Erebî de hate weşandin lê belê gelek deng veda. Di nava rojnamegerê me yê Kurd de li Tirkiyê dengek mezin veda. Rêvebirên dewleta Tirkiyê li ser vê nûçeya te daxuyanî dan. Min weke rojnamevan nûçeya te rexne kir. Nûçeya te li ser Kongreya Partiya Baas bû bawer dikim. Esad tê de axaftinek kiribû û tê de gotibû di demekê kin de ne dirêj di çend mehan de em ê bi rêvebiriya xweser re bikevin diyalogê yan jî em ê têkiliyê pêş bixin ne bi rêya şer lê belê bi rêya axaftinê. Piştî piştî vê nûçeya te hevalê me ê rojnamevan ê ku YouTube çêdikin ê li ser televîzyonan û dest pê kirin nûçe gelekî belav kirin min neda. Ji ber ku meseleyekî îstixbaratî ye ez zanim wextê ku dewleta Tirk pê bihese ku Esad hewl dide bi rêvebiriya xweser re bikeve nava diyalogê, eger armanca wan ya êrişkirinê hebe jî di demekî dirêj de ew ê vê yekê bînin di demekî kin de êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bikin yan jî bikevin tevgerê ji bo pêşî li Esad bigirin. Û wisa jî bû. Yanê çûn cem Esad, lava kirin, rica kirin, nebû, çûn cem Putîn, lava kirin, rica kirin ji bo ku Esad bikare bi wan re bikeve têkiliyê lê heta niha jî tu guherîn çênebûye. Naveroka vê nûçeya te çiqas rast derket? Heqeten te bihîst yan tu bi xwe li wê derê bûyî? Çawa çêbû? Yanê Esad dixwaze rêya diyalogê bikar bîne bi rêvebiriya xwe ser re. Yani temaşevanê me bila were bîra wan ew xwediyê wê nûçê hevalê me Abdulhelîm Silêman e. Erê. Rast e yani ew nûçe wek bêj ne ez ne hazir bûm diriya jêderekî wek bê yani êgo lê hazir bibû yani wek bê Diriya hineke rok yanî gihaşt me em jê piştrast bûn yanî wek wek agahî wek zanyarî em jê piştrast bûn. Giringiya wê çi bû yanî ya jî çarçewa wê çi bû? Çarçewa wê di ez belkî tiştî bê bêjim bînim ziman di nûçeyê di me neanîbû me nenivîsandibû. Di wir de yanî wek we nas kir di nûçeyê de ji wê çaxê hatibû civîna berfireh a Hizba Be'es bû. Xwe bê yanî sekreterê wê giştî serokkomarê Sûriyeyê. Ne di gotinê xwe ê ê ji bo ragihandinê lê di dan û sendên ku di navbera endaman de û di navbera wî de çêbûye daxwaz hat kirin ku dewlet wan ji rêveberiya xweser xilas kin û dawiya wê bînin û yanî wek bê car di dewlet vegere ser piyan li van deverên ê ku rêveberiya xweser lê. Bersiv ew bû yanî li gorî ku ji me hat bersiv ew bû ku na em ti karên ê leşkerî li hemberî rêveberiya xweser nakin û ne bes wilo jî demê bê de yanî di heyama du meh sê meha de wê dan û stendin bên kirin. Li çil Reqayê Çima eger nûçe navaroka nûçe rast be çima pêk nehat? Gelo dew, yani dewleta Tirkiyê ket? Ez pê diwerim. Ez te pê diwerim mamoste. Bi rastî yanî piştî yanî tiştê ku tekez kir ev zanyarî ku gihaşt me pê re biryarek heman partiyê derket, Partiya Be'es ku komîteyek ji bo dan û stendinê ava kir. Danûstendina danûstendina bi Rojavayê Kurdistanê re. Ne bi Rojava tenê re. Yanî bi hema bi tevayiya welat re û yanî wê jî wek bi yanî haziriyê xwe kiribû, endamê xwe destnîşan kiribû, piraniya wan jî ji akademisyana bûn û ez bawer im ew jî hat belakirin yanî ew heman piştî wê bi biryara stendina çêkirina wê komîteyê di pê re piştî bidawîbûna wê kongirî yanî wek biryarên ê serkirdayetiya Partiya Be'es bû ji bo destnîşankirina wê komîtê hat stendin û hat destnîşankirin. Lê îja çi qeysî wek bê yanî heta em nizan bê ka dest bi karê xwe kirî nekirî ka çi wê bid pêş xwe bi kê rûnê rûnenê yanî wan jî xwanê kirin yanî li gorî te dît ji felsefa Be'es heye yanî wek bê ew nabêjin rêveberiya xweser û bakurê û rojhilatê Sûrî ya jî pêkhateyan bi nav nakin yanî bêjin Kurd ya Siryan ya nizanim opozisyon ya nizam aliyên siyasî ew wilo na naaxive yanî gotî em ê bi her kesê her kesê ê ê welatparêz re rûnin. Wê demê dişibe dişibe weke komîteya mirovên em dibêjin aqîl Aqil însan jê re dibêjin li Bakurê Kurdistanê di dema pêvajoyê aştiyê de komîteyên wisa ava bû hem ji rewşenbîrên Kurdan hem ên Tirkan ew çûn ketin nava civakê ka civak çi dixwaze, daxwazên civakê çi ne ew weke raport tên ber destê hikûmetê û yan jî rêzdar Ocalan komîteya wan a jor heye ew daxwaz tê ber wan li gorî daxwazên civakê gav davêjin. Bawer dikim ew jî komîteyekî mirovên aqîl e belkî di wê çarçovê de be. Heyê piraniya wan akademisyan in ê di vê komîteyê de lê heta ana ka çi kar kirin çi gav avêtin bi rastî hina wek bê me yanî derneketî holê hina. Ama tesîra dewleta Tirkî jî xuya ye ji ber ku dewleta Tirkî ket devrê. Tesîra Tirkî mamoste yanî ev min teyît ez ne ji bo berevaniyê di ber karê xwe dibikim ya jî wek bê ji bo lê çi heye Tirkî yanî herdem yanî herdem karê wê ku ku em bêjin ne bes Kurda tune bike yanî ana di van 13 salê ê derbas bûyî yanî dixwest Sûrî tune bike ne bes mesela Kurda tenê yanî ji xwe Kurd wek bê yanî ew ew fobiya wê tirsa wê yanî fobiya siyaseta Tirkiyê û hebû hebûna xwe di nebûna me dibîn yanî ev mixabin ev pirsgirêkeke bi rastî pirsgirêkek mezin e. Belkî yanî carna nûçeyek wilo carna belkî rakirina wêneyekî ya jî axaftina rayedarekî ya nizanim çi dike ji pir hicet ji bo destwerdanê bike. Yanî ew ne ne li bendeyê ha yanî ji bo teyî em zanibin yanî Tirkî ne ne bi hacet û ne li bendeyê ku em nûçeyek derket û ya Beşar Esed dixwaze bi Kurdan rûnê ya Kurdan Beşar Esed negotiye ez ê bi Kurdan rûnêm yanî wek wek em bêjin daxuyaniyek fermî lê ew daxuyanî ew zanyarî gihaşt me û me belav kir belkî di warê siyaseta hundirî de yanî belkî wek bê ew. Gola a a a wek bê rawestiyayê bû hinekî leqand, ava wê wek bê leqand hinek tevger çêkir û car dê bal hat kişandin ser hebûna rêvberiya xweser yanî derbarê wê de ez dixwazim tiştî bêjim jî. Gelek deng ji tirê Sûrî de yanî piştî ew nûçeya ku hat belavkirin û kesin hene te dît yanî ne bes opozisyon kesê ê li Tirkiyê rûdinê ya ê aliyê gelek hene di hundirê Sûrî de hin ji derveyî welat yanî piştgiriya wê yekê dikin ku dan û stendin hebit navbera Şamê û rêvberiya xweser de û bigihêjin encama jî ne tenê bes dan û stendin hebe yanî hene kes min hene bîrbirin yanî aqilmend in di hundirê Sûrî de û û ne hevalê rejîmê ne dixwazin yanî ev nêzîkbûn çêbibe navbera rêvberiya xweser. Kek Abdulhelîm baş e ez gotina te nebirim lê belê tiştekî heye herkes dizane. Niha heta ku dewleta Tirkiyê hebûna Rojavayê Kurdistanê nas neke, statuya Kurdan nas neke, aramî zû bi zû çênabe. Di kîjan şertan de li gorî te, li gorî ku te bihîstiye, li gorî ku tu bi Amerîkiya re daxifî, yanî gotinekî wisa heye ku di demekî pêş de dewleta Tirkiyê bibîne ku tu çare tune ye, Kurd xwedî biryar in ku statiya xwe bi dinya alemê bidin naskirin. Gelo mimkün e rojekî dewleta Tirkiyê qebûl bike hem statuya Rojavayê Kurdistanê û hem jî hebûna Kurdan? Yani ev tişt bi mexseda min ew e tehdîta dewleta Tirkiyê ya li ser Rojavayê Kurdistanê di kîjan şertan de dikare bi dawî bibe? Rast e yanî tehdîdek bingehîn e wek bê yanî hebûna Kurdan û xwe ji xwe wek bê em qurbaniyê wê yekê ne yanî ana me mal û derê xwe û xelkê xwe wek bê me wenda kir li Serêkaniyê û Girê Spî û Efrînê yanî ji ber ku Tirkî fobiya cem wê heye qebûl nake yanî. Eger hinekî Amerîka siyaseta wê di hundirê Sûrî de nezelalbûnek heye taybet di aliyê Kurda û ya jî em bêjin stratejiyek wilo balkêş û ragihandî tune yanî tenê ew dibêje ez çareseriyê di biryara navdewletî 2254 dibînim. Ew jî wek bê yanî belkî em ana wext belkî tune be em giştî şirove bikin. Ew jî guhertina siyasî di hundirê vî welatî çê dike û pêkhatî wek bê mafê xwe tê werdigire. Yani bandora Amerîkayê ancak li ser Tirkiye çêbe ku guherînek mimkün e tu wê manê te dibêjî. Erê ana ana tiştê ji vê biryarê di baweriya min de heta ana tiştek nehatî kirin. Yani em bêjin komî meselen ew çar mijarê wê sereke hene, aliyê wê sereke hene. Yek jê mesela komîteya destûrî heta ana ser gotinekê li hev nekirin. Em bêjin opozisyon û rejîm derin li Cinêvê û derê din li hev rûtinê heta ana li ser tişkî li hev nekirin. Yanî ti gav nehatî avêtin ji bo çareserkirina siyasî a ku Amerîka pê ban dike ji bo Sûriya li ser erdê ku cî bi cî bike. Ji bo deverên rêvberiya xweser ev hevpeymaniyek navdewletî çêbûyî wek bê yanî û hevkariyek mezin heyî di navbera Amerîka bi taybet û Hêzên Sûriya Demokratîk bêtir di warê leşkerî de. Dixwaze wek bê yanî ev ev şirîkiyê xwe li ser erdê biparêze ji êrîşa lê heta radeyekê. Yanî Amerîka ne heta dawî diparêze. Heta radeyekê diparêze. Yanî belkî hinek zanyarî belkî ser asta belkî yanî diplomatkara jî hebe yanî wek dan û stendinek çê dibe hewldanek heyî yanî ji bo ku bêjin mesela Kurda bi tevayî û Tirkî wek bê têkeve çarçewa lihevkirinê jê mesela Bakur Rojhilatê Sûrî û ev jî ji xwe tim yanî tim hêvî ew e ku welatên Rojava çi Fransa be çi belkî heta radeyekî Elmanya be yanî Yekîtiya Ewropa be û Amerîka ku karibe fişarê li Tirkî bike ke êrîşê wê bisekinîn û wan û Kurda bî li gel hev Mamoste bi gotina xwe ji bîr neke mesele ne êrişê jî. Niha hêzên hevpeymanî welatên Ewropayê Amerîka. Wextê ku Kurdan qebûl bikin, statuya Rojavayê Kurdistanê qebûl bikin, çi wenda dikin? Em fehm nakin. Heqeten em Kurd fehm nakin. Amerîka tê ji aliyê eskerî ve bi Qesedê re di nava tekîliyê de ye, di nava tifaqê de ye û bi hev re operasyona hevbeş pêk tîne. Heyetê wan tên Rojavayê Kurdistanê diçin, dixwin, vedixwin, digerin. Lê belê bi rayedarên siyasî yên Rojava re hevdîtin pêk naynin. Bi wan re tekîliyekê siyasî danaynin. Yanî ji çi ditirsin? Çi yê hedefa wan? Çi yê astengiya li pêşiya Amerîkayê û Ewropayê ji bo bi rayedarên siyasî re hevdîtin pêk neyne? Yanî endîşa wan çi ye? Yanî yanî Amerîka wek belkî di tecrûbeya a Başûrê Kurdistanê jî dema referandûm çêkir yanî me fêm kir yanî ew ne bi guhertina nexşeya deverê yanî ne alîgirê guherandina nexşeyê ye. Yanî li Rojavayê jî diktatoriyatên ku hene li deverê jî wan xurt dikin ji bo ku wan nexşena biparêzin. Ev tiştekî ev tiştek balkêş e. Erê niha Rojavayê Kurdistanê tu car nexwestiye nexşê biguherîne. Yanî di armancên Rojavayê Kurdistanê de guherandina nexşê tune ye. Erê ev wek wek em bêjin bi tevayî yanî wek konsept yanî di hundirê Rojava û Sûrî de jî tim ji xwe dema berî êrîşa Serêkaniyê û Girê Spî yanî Ew dengê ê di hundirê Amerîka de ê ku dengê Tirkiyê bû di hundirê Amerîka de li cem rayedarên Amerîkî baş zelal bû. Wek meselen carna James Jeffrey bi zimanê Tirkav diaxivî meselen bi rayedarên Ad yanî cem wan biryar tune yî heta vê gavê ku wan wan nas bike rêveberiya xweser wek Yani yani hîn jî fam nekiriye nas bikin tamam armanca wan tune eger nas bikin çi wenda dikin mesela vê derê de eger nas bikin coğrafya naguhere Türkiye hevalbendê wan ê NATO'yê ye ji Tirkiye jî nerazî ne ama fayda wan li cem dewleta Tirkiye heye rast e Çünkü Türkiye weke qereqola xwe ya li hember Rusyayê bikartînin ya li hember Îranê bikartînin. Tirkiye weke coğrafyekî ji aliyê stratejîk ve cihekî girîng cihî digire. Türkiye ji xwe re weke mîna em çawa bêjin kûçikê bekçî û li ber qereqolê û vir de wê de ged ewte Îranê ged ewte yanê bikartînin weke bekçî em bêjin. Niha em wê demê em li bendê bin ku Amerîka Rojavayê Kurdistanê ji aliyê siyasî ve nas bike û zextê bide ser dewleta Tirkiyê em wisa. Niha em vegerin Şamê. Me bi qismî çawa ku te behs kir Ewropa, Amerîka û Tirkiye me fehm kir. Tamam. Şam di nava xwe de di kîjan şertan de guherîn dikare pêk bîne. Mesela Îlham Ehmed bang li rejîmê dike dibêje werin Sîstemekî ne navendî yanê ademî merkeziyetçî çêbikin ku ji herema jî merov bikaribe xwe bi xwe rêve bibe. Eger rejîma Şamê ya Esad vê rewşê qebûl bike, merkezekî yanê sîstemekî ne navendî bipejirîne û pêk bîne çi wenda dike? Yanê ew ditirse heqeten kontrola welatê xwe ji dest bide, ma kontrol maye. Rast. Mesela bêtir bi yanî mejiyê rayedarên dewleta Sûrî bi girêdayî mesela îdeolojî yanî gotinek heyî li cihme Sûrî dibêje dibê Sûriya qelb el uruba nabit yanî dilê erebbûna deverê yanî dilê ê ku lê dide yanî mebesta wan jê ti her kesê li vir ereb in. Dema ku nas bikin pêkhatê hene û tişt hene ev felsefeya wan a ku 40 50 salî pê xelk hukm dikirin têk dere. Yanî meselak mejî û adin meselak meselak îdeolojî meselak siyasî jî heman e. Yanî Sûrî tim di wê baweriyê de ye û kar jî dike ku wê rewşê vegerîne rewşa a navendî û her tişt bin kontrola wê de bî yanî. Ev wilo Şam wilo raman dike wilo difikire yanî heta vê ganî dema ku dema ku zeîf bû jî wilo raman dikir û niha jî ana wek bê Xwedê giravî hebekî rewşa wê ben li stiyê wan wek bê sis bûyê. Wilo bêtir vê meselê wek bê yanî dajon qebûl nakin yanî cem wan ti carî qebûl nakin yanî belkî hinek dan û sendin salên borî de çêbûn yanî şande û delegasyon ji vê dekan çûn li Şamê hevdîtin kirin tenê ji wan gotin vay Yanî yasaya 107 a ku ji bo mesela şaredariyan heye wilo di deverên Sûrî qanûna 107 yanî ji wan re ji te re gotin herin xwe li gor vê qanûnê eyar bikin hûn karin li gor vê qanûnê xwe eyar bikin em karin we qebûl bikin jê pêv yanî ti mesela wek bê nenavendî û sîstemek siyasî li hember me hebin ya jî mafê siyasî hebin, mafê çandî hebin tew qebûl nedikirin yanî tew qebûl nakin. Heman me jî heta ana ew hukm dike yanî ti guhertin çênebûyê belovacî wê dibîne ku ana bi ser ketiyê gelek tişt dest wê ketine û ev yanî wek bê wek payebûnekê yanî naxwaze li xwe mikur were ku Hiqêsî ziyan dîtin, hiqês xisar dîtî ev dewlet. Rûberê dewletê gelek jê ne di bin kontrola Sûrî de ye. Ê ku hey jî ana ku veger nikare kontrol bike yanî ana devê deverê ê ku vegeriyayê wek Der'a û Swêda yan jî deverên Humsê hinek Hemayê heta ana xweşik ne di bin kontrola wê de ye. Tevî ku lihevkirin çêbûn ew navê wan musalahat in li vê deka yanî dibêjin. Yanî lihevkirina a ku di navbera ew ew kesên komên çekdar çêbûn ê ku xwestin bimînin man ê din jî neman wê çaxê wan şandin bi aliyê Idlib wan ve bakur û avayê Sûrî. Kek Abdulhalîm kerem ke. Min helwesta Ereba mereq dikir. Yani wextê ku tekîliya te bi Ereba re heye, Erebên siyasî yan jî Erebên di rêveberiya Şamê de, yani ew ji xwe napirsin, nabêjin ya di 11 12 sala de me şerekî pir mezin derbas kir, felaketekî pir mezin hat serê me weke welat li Sûriyê. Em dinêrin Ereb li hember me derketin, Erebên Îslamîst li hember li hember me derketin. Ê sekûler li hember me derketin bi dewleta Tirkiyê re ketin nava tifaqê, xiyanetê li Sûriyê kirin, bi dewleta Tirkiyê re hikûmetek alternatîf ava kirin. Ez behsa yê îslamîst jî nakim. Niha her kes hema hema bigire kîjan kom derket û ketin nava xiyanetekî cidî li hember rejîmê. Ew vê yekê nabînin. Mesela firqiya wan û ya Kurda. Kurdan çêkir rêya sêyemîn ji xwe re hilbijart, tenê xwe parastin, felaketekî bi qasî felaketa DAIŞ'ê têk birin, hem xwe parastin, hem Sûriyê parastin, hem jî Rojhilata Navîn parastin. Mesela rewşenbîr, akademîsyenên Ereb vê rastiyê nabînin. Siyasetmedarên di nava rejîma Baas de vê rewşê nabînin û ne muteşekîr in li Kurdan. Heqeten çawa helwesta wan li hember Kurdan çawa mimkün e hê jî weke neteweperestiya Ereban ya beriya 11 salan be. Yani meriv ewqas bê wefa dibe. Meriv ewqas ji mirovahiyê bê par dimîne. Yani em Kurd di vî aliyê de em dişkên. Em Kurd dixwazin miletê Ereb, rewşenbîrê Ereb rastiya me bibînin. Rêya sêyemîn ku Kurd ketinê û me zirar neda Sûriyê, zirar neda Iraqê, zirar neda tu dewletekî, tu miletekî, tenê xwe parastin li hember însanên ku çek bikar anîne. Ew însanên ku keç û jinên Kurdan revandin birin li bazarên Ereban firotin. Yanî kengê di kîjan rewşan de Akademîsyen, mirovên xwedî mantiq yên Ereb, siyasetmedarê Ereb vê rastiya Kurdan û qebûl dikin, heqeten jî spas dikin ji Kurdan re. Kengê û weke diyariya spasiyê jî xweseriya wan nas bikin, statûya wan nas bikin. Kurd li benda vê rewşê ne. Yanî tu vê atmosferê di nava cîhana Ereb de dibînî mamoste? Mixabin di hundirê Sûrî de yanî em dikarin bêjin tune yanî eger hebe jî yanî zeîf û lawaz e û û bandora wê tune ye. A din yanî ê ku di hundirê Sûrî de jî tirsek heye. Yanî hîna ew mejiyê berê heye mamoste yanî mejî nehatî guhertin. Hiqeys felaket çêbû, hiqeys bûyer Pir ecêb. Mejî guhertin. Yani ana ême em em berê belkî wek Kurd berî jî got ku şer çêbibe. Yani em li ber mejiyên. Be'es û em bêjin desthilatê û meselê ev hêzên ewlehî ê ku Kurd digirtin, êşkence dikirin, binçav dikirin, tenê aliyek bû ê dewletê bû. Ana ew me jî çû aliyê opozisyonê jî. Yanî wek bêja meselen Tirkî ew bi kar anîn li hember Kurda yanî. Dengê demokratîk hene ne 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 Yani di hundirê Sûrî de jî yan jî dervî Sûrî lê ne ne xwedî bandor in yani ew bandora a ku wilo karibin biryara biguherin ne negihaştin wê astê yani hene çend kesin jî piraniya wan kesin ne ne rêxistinin yani ew rêxistinên ê ku heyî jî carna eger îmzekirina tişkê kurdar dikin lê ne dilê dilê me re rehet nake hema bi kêmanî di wê asta demokrat demokrasiyê li dilê me re rehet nake yanî tim tirsa wan heye ew me jî nehatî guhertin îna mamoste ev pirsgirêkeke û ne bes yanî pirsgirêkek ji du aliya ve ji aliyê Sûriyan ve ku ku cem wan karîn û û qudret tune ku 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 xeyrî xwe qebûl bikin ev pirsgirêkeke û cem me wek Kurda jî pirsgirêkê ku em bi haceta hevalan gerek hevalên me çê bibin kesin hene ê ku ew ban doza me yani em eveya divê divê vê dema hanê de zîf bûye belkî di dema piştî hatina Beşar Esed ser hukm 2000 2002 da dema ku wek bê yanî geşbûnek çêbû mesela hinek atmosferek wilo wek yanî dan û stendinê di navbera Sûriya de hinek wek bê firebûn hekî çêbû Ew kesên ê ku berê danûstendinan Kurdan hebûn helwestên xwe diyar kirin wek Îlan Dîmeşq hat damezrandin. Nexasim piştî serhildana Qamişlo jî gelek kesên ê ku em bêjin skoler, demokratîxwaz, kesên yanî li welat dinerîn ne ji perspektîfa Be'es ji wekî din hebûn, çêbûn, hekî zêdetir bûn lê 2011 de jî heta 2011 hebûn jê pê piştî ku pereyên siyasî ket bazarê û yanî Tirkî û dewletên din jî wek Qatar ê din ê din ev opozisyon bi alî xwe dianî heman helwest car di derket helwesta wek a Be'es li hember Kurda derket yani ev yani ziyanek bû ji doza Kurdî re jî car dem bêjin yani eger eger berê hevalê wan hebûn ana hevalê wan kêm bûn meselen ya jî ê gihenî jî bandora wan zîf yanî ev ya yani stratejiyek bi rastî ji Kurda tê xwestin ku deynin û berê xwe bidin ku hevala ji xwe çêkin yani hevala çêkin di hundirê civaka Sûrî de yanî. Hene ne gotinin yanî lê zîf in. Niha fobiya Tirkan heye di derheqê navê Kurdistanê de. Di çapemeniya Tirk de hin şîroveger, rojnameger niha dest pê kirine ji hikûmeta xwe re dibêjin, ew jî qaşoxa weke demokrat pênase dikin. Dibêjin navê Rojavayê Kurdistanê êdî nabe Kurdistan, dibe em xwe îqna bikin, xwe qane bikin ku êdî navê Rojava dibe dewleta Kurd û Ereb. Yanî Tirk divê mexseda min ev e, Tirk êdî êdî qebûl dikin ku Rojavayê Kurdistanê weke weke herema Kurd û Ereb yan jî weke dewleta Kurd û Ereb were pênasekirin û ew vê rewşê bi vî şiklî hêdî hêdî qebûl dikin. Yanî bi rêvebiriya dewleta xwe didin qebûlkirin. Yanî navê Kurdistanê tune be mesele xilas dibe. Ew her tiştî re hazir in. Erê. Erê ana carna Kurd yanî ji bo ji bo xwe bid qebûlkirin yanî em bêjin hinek gotina radikin yanî ne belkî ne ji kêfa wan e nege yanî ji heqê xwe ji mafê xwe dadikeve lê wek em bêjin çawa xwe li gorî şert û mercê ku heyî hema bes xwe bide qebûlkirin yanî ev ev tişta pê yanî ev jî wek bê yanî nermbûneke carna tê xwestin wek tektîkek yanî û heqê rast yanî ku bê kirin ji xwe dema ku navê Rojavayê Kurdistanê bû Bakur Rojhilatê Sûriyê gelek rexin hatin kirin dema ku federalî wek bilindkirin pê re bû ne navendî ji bo Sûrî yanî ev jî wek rixin hat kirin lê şert û merc carna tê xwestin ku ku helwestên xwe biguherê ji bo ku xwe bid qebûlkirin yanî ev tişta heye yanî ana heta ana belkî. Di nav hinek partiyên siyasî de jî berê wek ji bo lihevkirinê ya jî nerîna siyasî di navbera partiyên Kurdî ku li hev bikin berê wek reşbelekekê hat yanî hat çêkirin bi ser neket tê de belkî nenavendiya siyasî bi rengê xwe yî wilo eşkere xwanê bû di pê re vegeriyan li gorî zanyariyên min bûn bes tenê nenavendî yanî ku Sûrî dewletek nenavendî bi ji bo ew ji bo bes bê qebûlkirin yanî ji bo xelk qebûl bikin ku ku ew tirsa we ji mesela cuda xwaziyê û mesela ku em bibin dewletek li halê xwe vê tirsê dûr bikin. Carna Kurdê me yê Bakurê Kurdistanê vê rewşê fehm nakin. Dibêjin ji dûr ve dengê daholê xweş tê lê rastî carnan cuda ye. Rojavayê Kurdistanê elbet ne tenê Kurd hene, miletê Ereb hene, Suryan hene, miletên cuda hene. Yani ev 11 sal e sîstemek pergalek çêkirine ku dikarin bi hev re bijîn û digel ewqas fitne, fesadî hem rejîm, hem Îran, hem dewleta Tirkiyê bi wan eşîretên Ereban re dide distîne, hewl dide di nav wan de fesadiyê bi cî bike û wan rake ser piyan li hember Qesedê û li hember Rêveberiya Xweser weke li Minbiçê, weke li Dêre Zorê yanê ne hêsan e. Ne hêsan e ku merov wê herêmê deh yanzdeh salan di bin kontrola xwe de di aramiyê de bigire û û bi zextê jî nabe ev îş. Yani ew eşîretê Ereb kengê bixwazin dikarin tevlî rejîmê jî bibin. Ama tişta ku wan li cem hev digire belkî jî yek ji wan tiştê ku tu dibêjî ew e. Yani êrişê hestê wan ê netewî nekirin. Navê Kurdistan bi kar neanîn, Kurd û Kurdayetiyê zêde neteweperestiya Kurdayetî zêde dernexistin pêş. Belkî jî ji ber van rewşan îro aramî heye eger êrişên dewleta Tirkiyê tune be. Tu çi dibêjî li ser vê meselê? Yani şert û şûr derbet te behs kir. Na mamoste li ser vê got li ser vê mijarê tu hin gotina bibêje ez basê behsa li ser tekîliya Iraq û Sûriyê dixwazim çend pirsan ji te bikim. Kerem ke. Yani rast e devera me yani bêjin pir netew û ol tê de hene yani û her kes jî tê de xwe esîl dibîne yani her kes dibîne ku bingeha wî û erdî wî û ciyê wî yani û ev jî mafê her kesî yani ji ber ku yani şaristaniya li vê deverê dîrokê de kevn in yani her kes xwe tê dibîne. Halê hazir yani dema ku rêveberiya xweser hat çêkirin, damezrandin û wek bê yani gelek dever hatin rizgarkirin ji DAIŞ'ê wilo jî rûbera rêveberiya xweser fire bû û gelek pêkhatî li xwe girtin encamê wê de. Tiştê ku yanî her kes ana her kes xwe di rêveberiya xweser dibîn. Yanî em bêjin meselen li ser asta fermanberan yan jî mozifan memûran wek dibê yanî deverin hene belkî Kurd tê tune her kes meselen her kes Ereb ê ku kar dikin. Deverin hene tevlihev Kurd û Ereb in. Deverin hene Kurd û Ereb û Siryan in, Xiristiyan in meselen. Deverin hene wek min got yanî belkî piranî Kurd in meselen. Ev Yanî sîstema ku ana heye ya jî her kes ku xwe tê dibîne, her kes jî mafê xwe taybet mafê ê çandî ê ku kesayeta xwe a em bêjin olî be ya jî wî bi dikare derbirînê bike yanî ne qedexe ye û ne bes wilo jî bi qanûn sîstemê belkî kêmanî carna hene tişt hene lê ew tişta te yanî ev ev li gorî qanûn û yasa û rênemayên rêvberiya xweser carna tê yanî piştgiriya wê jî tê kirin yanî. Ê ev yanî em bêjin mînakek cuda ye yanî di tefkîra xelkê Sûrî de ev tişta berê tune bû yanî. Yanî em bêjin navenda çand û hunerê tenê bes ji bo çand û hunera erebî bû xwedê kar. Mesela Siryan neçûyê mesela ya jî navendê Siryana tune bû. Ana bi dehan navendê Siryana heye, ê Êzîdiya heye, ê Kurda heye, Kurd wek pê serbestî mesela derbirîna xwe dikin yanî. Mamoste temaşevan ji te ji te pirs dikin dibêjin Elewî, Şiî hene li Rojavayê Kurdistanê. Şîî tune ne yanî ew bi hukmê hebûna wan tune yê. Elewî hebûn li Mabata li Efrînê yanî çiyê wan hebû, perestgehên wan hebûn, rewşa wan li gor zanyariyê min û zanebûna min yanî parastî bû. Kurd bûn ji bo Kurdê Elewî bi wek wan weke xelkê me yê Dêrsimê mesela. Wekê wekê Meraşê ez bawer dikim perçeyekî Meraşê ne ew ji Meraşê hatine wê derê. A rast yanî ew heman heman civak yanî ma wek bê bakur û ba rojavayê Kurdistanê heman civak lê Xwe coğrafîk jî nêzî hev in rast e. Mamoste heman eşîr heman olin heman xelkin yanî. Wê demê em wisa bikin. Kerem ke. Efrîn hat dagirkirin yanî ew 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 parastin nema ji xelkê me Elewî re. Û xelkê me Êzdî re jî nema yanî parastgehên Êzdiya jî hebûn li wê yanî û navendên wan hebûn yanî wek bê bi serbestî olê xwe ya ji mezhebê xwe wek bê birêv birin pirsgirêka Kurda bi ol re tune yî yanî pirsgirêka Kurda tenê çi yê ku bên qebûlkirin yanî wan bên bên qebûlkirin ji aliyên cîranê wan ve. Ev pirsgirêk yanî bi rastî ev ev a ku dihêle jiyana Kurda têkeve nexweşiyê û nearamiyê yanî. Mixabin yanî rejîmên derdorê ji Kurda dixwazin ku dawa mafê xwe nekin. Ev jî wek yanî ev ev sersebeba pirsgirêka ye. Yani wextê tu Kurdekî dawa tu dozê neke ev rejîmana îşê xwe ji te nayîn yanî ew ana bizanin di berê de vê deka meselen gelek xelk hebûn ji bo ku bes yanî karekî bikin tişt bikin tevlî yani kurdîtiya xwe nedan pêş dibûn behsî meselen wan Hiştin ku kar bikin di daîreyên hikûmetê de. Lê dema ku bes yek bihata naskirin ku kurdîtiya xwe dide pêş ya hevalê partiyekê yê çi teweciha wî bi ew wek bê qedexe dikirin yani. Heman tişt li li Bakurê Kurdistanê wilo jî li li dema rejîma Be'es li li Başûrê Kurdistanê Baş e mamoste berê ku ez basa têkiliyên Iraq û Sûriyê bikim ev mesela dêre zorê hal bû bi temamî yanê aramî çêbû ew mesele çawa safî bû? Ez hema ez ji temaşevana re eger û bixwazin em hinkî li ser mesela Dêrezorê biaxivin sala çûn û îsal ne wek hev bû yanî sala çûn Kesek hebû di mesela meclisa eskerî de a Dêrezorê gelek şikayet ser hebûn yanî pişqelî wî hebûn wek Kurd dibêjin heta dixwest îmarakê çêk îmara Zubêd çêk li li deverê yanî wek dewletekê ji xwe re ew serokê wê bi nav eşîra dixwest xwe bide qebûl kirin. Gelek eşîra ew qebûl nekirin ji ber meseleyê eşîrtî û meseleyê te dît yanî ew ne şêx in û van çîrokên ê eşîra. Û ji herî wilo jî xelkê Dêrizorê bi xwe gilî û gazin dikirin ji ji Qesedê digotin yanî ev kesa teşqelî wî hene problê tedê zorê li xelkê dike yanî. Qesedê wek biryarek xwe ji xwe re wek bê wek disiplîn wek tiştê ê ku di hundirê mesela hundirî bû biryarek stend wek bê yanî ew da alî û ji bo guherîna guherîna wezîfê yanî guherîna wezîfê çêbû. Hundirê xwe de wek wek rêxistina xwe. Bêguman yanî xelkên Dêrizorê daxwazê wan hebûn, kêmanî hebûn, tiştin hebûn yanî ne li Dêrizorê tenê li tevaya deverên Bakur û Rojhilatê Sûrî kêmanî hene mamoste Bedran yani di warê em bêjin ekonomî de di warê rêveberiyê de di warê carna pirsgirêkên civakî bi yan jî carna tiştê ewlehî şaş çê dibin mesela lê ne di wê asta ku yanî pêkhate bi hev kevin. Di vir de geleka yanî ji xwe re wek bê ev atmosfer Ji xwe re wek bê ferzend dîtin. Nexasim ku birayê Ehmed Xubêl Ebû Xewle bangek şand. Yanî ew hatin dorpêçkirin ji aliyê Qesedê ve ji ber ku ew hêz in yanî leşkerin û xwestin wek bê yanî ew binçav bikin kontrol bikin. Bangek şand ku hemû eşîrê Ereb mev werin. Yanî di wê di wê Heyamê de xwest wek cudabûnekê çêke. Hal bike hal bike eşîr ne pêven yani eşîr berê gazinê wan ser wê heye. Lê geleka yani ji xwe ew tişta ew ferzenda dê keys bi wê meselê anîn û tevger kirin. Yani me bala xwe dayê. Îsal çawa bû? Yani firqiya firqiya tevliheviya îsal û ya sala borî. Rejîm jî ket ser xetê û Tirkî jî ket ser xetê. Yani yani ji xwe wek bê ew kesê ê di nav artêşa niştimanî wek ku tê naskirin xwedê giravî kes navî wî nema giş bûn şervanên eşîra. Navê xwe wilo cî de ha îsal cudatir bû. Yani îsal ew Ibrahîm Lhifil ê ku wî xwedê giravî yanî serkirdayetiya wê tevgerê kir di wê çaxê de derbasî aliyê Roavayî Feratê bû, çû aliyê rejîmê û aliyê mîlîşeyên bi ser Îranê ve û li wir ma. Yanî desteka xwe û alîkarî û xurtbûna xwe ji rejîmê stendine. Îsal car diketin tevgerê lê cuda bû. Him xelkê yanî ê ku sala çûn pê xirb bûn û têd negihiştibûn û tevlî wê meselê bûn, îsal her kes cihê xwe rûnişt, qebûl nekirin û wilo jî heta kesê ê li aliyê Opozisyonê ê ku yanî gelek ragihandina wê jî hebû a ku berê yanî hûr dikirin û piştgirî dikirin û gelek tevlihevî dikirin. Îsal wan jî got ev ji aliyê rejîmê û aliyê Îranê ve tevger dike ew piştgirî jî da wan. Tevî ku ew yanî dibêjin Xwedê giravî em ne bi zimanê Îranê ya jî ê rejîmê ve tevger dikin lê daxuyaniyek ji Wezareta Karê Derve ya Sûrî derket xwe gotinî ne baş kirin yanî ne aqilmend bû ew ew daxuyanî li hemberî Qesedê û Rêveberiya Xweser wan wek cudaxwaz bi nav kir wek destekin ku ji desteknî wek bê yanî tawanbar in û karên dijmina dikin û wek bê yanî ji gotinên nexweş yanî kirin û ji zêdeyî wê jî gotin ev kesanê ê ku şer dikin xelknî sivîl in berevaniya mafê xwe dikin. Yanî eşkere wek bê yanî piştgiriya wan kesa kir yanî. Ji bo wilo ê li deverê ya jî ê li li aliyê Tirkî bûn ku piştgiriya wan dikirin ji ji wê yekê ketin û nema piştgiriya wê kirin yanî nas kirin ku eşkere rejîm li Li pişt wan ji xwe Qesidî jî di rojê ewil de got bû ku yanî serokê istixbaratên giştî ê Sûrî bi wan re telîmat dabûn wan ji bo ku tevgerê bikin. Ev yek bêtir yanî di vê heyamê de jî di vê salê de jî yanî Rêveberiya Xweser û Qesidê jî gelek kar kirin di nav aliyên eşîran de di nav ereban de yanî Kek Abdulhalîm ji temaşevanan pirs heye. Kirin. Niha yek ji meseleyên girîng ku navnetewî eleqeder dike ev kampa Holê ye, jin û zarokên DAIŞ'î lê ne û gelek kes li wê derê ne. Ji bo çareseriya vê meselê û kesên ku li zindanan DAIŞ'ên sûcbar ên li zindanan her wiha kesên li kampa Holê ji bo vê çareseriyê ji hêzên hevpeymanî tu deng heye, tu hewldan heye, tune ye ev mesele heta kengê we dewam bike? Pirsgirêka gelkî mezin e mesela DAIŞ yanî ne gelek aliyê wê jî hene. Aliyê ewlehî hene, aliyê yasayî Yani ez bînim ez bînim bîra temaşevanan ku Rêveberiya Xweser du sal berê hewl da dadgeheke navnetewî ava bike. Ji bo ku dozger û hakimê navnetewî were wê derê bikevin nava lê belê çênebû. Yani kesî xwe neda ber. Çima çênebû? Yani wek min got yani gelek aliyên wê hene, meselê yasayî hene, meselê qanûna navdewletî heye, mesela sîstema darizandinê û dadmendiyê li deverê ji ber ku nehatî naskirin ev pirsgirêkeke rewşên siyasî ê ku nahêlin Carekê min min diplomatkarekî Ferensî dît, em wilo car din nîqaş kirin ser mesela deverê. Qala ho yanî qala gelek tişta kirin û ji ji rêvberiya xwe ser. Tê xwestin bike. Min got rast ez jî bi te re me yanî bes berî her tiştî ka werin em yanî werin wê nas bikin wê tevlî xwe bikin tevlî wê sîstemê bikin heta em karin wê sîstemê li ser wê deynin yanî. Yani em dibên bera rêveberiya xweser li pabend bi bi yasayên navdewletî win wê nas nakin. Yani win wê nabîn nav xwe de wek wek endamek ji civaka navdewletî. Gerek bibe endamek, bibe statuyek pênaskirî da ku qanûnên wê û tiştê wê wek bê yanî ew jî bibe beşek ji vê sîstema a cîhanê wek bê û di pê re hûn karibin wek bê. Yanî pirsgirêka herî mezin li cem Rêveberiya Xweser ku niha hetana nehatî naskirin û ev pirsgirêk bi xwe jî ji ji van dewleta nare ye yani. Dema ku ew wê nas nakin nikarin ew pirsgirêkê wek ana xelkê wê hene li van girtîgeha çi li Holê be çi li li Hesekê be yan jî li kampa Roj be yani mane xelkê wê hene ew jî dibê em qebûl nakin xelkê me bê hukmkirin ne di bin qanûna me de Xwedê girat. Wek wek serweriya xwe Yani problemekî cidî ye û zarokên ku ji perwerdê bê par dimînin li van kampan û ji aliyê dayikên xwe yên daîşî ve têne perwerdekirin, wisa têne mezinkirin. Ev sibê du sibe dikarin bibin xeteriyekî cidî. Ji wilo kambaxtir e. Rewş ji wilo kambaxtir e. Yani yani ez ji te re bêjim ana meselen malbatên hene zarokê wan hene ji sê bavan e. Her bavek ji ji welatekî ye meselen. Ka ev kîja dewlet wê li xwe bigire mesela? Dê ji welatekî, dê ji welatekî, layê layê bavekî ji welatekî, layekî ji bavê welatekî sisiyan e, ê din ji welatê çaran e. Yanî ev pirsgirêkên mezin in. Gerek çareserî jê bê kirin. Yanî gerek tiştekî nih bê danîn. Û hemî jî maye ser ser pişta rêveberiya xweser. Erê, erê yanî yanî barê rêveberiya xweser yanî ji gelek wara ve giran e. Yanî nehatî naskirin, derfet nayê dayîn ku wan da darizîn li dadgehê xwe, alîkarî jî nayê pêşkêşkirin û wilo jî wan nabin cem xwe. Ana ku wan bibin cem xwe, yanî car dijî wek bê ev ev kamp ji pêş hevxistin, yanî kes tê nemîne, ev pirsgirêk namîne. Ev pirsgirêka ewlehî û û a mirovahî bi dereca didin û pirsgirêkek wek bê yanî heta di warê îdeolojî de jî yanî û civakê Belê. wek bê yanî Kek Abdulhelîm niha saeta me tijî bû em saeta xwe derbas jî bûn ama nexeme. Dewleta Tirkiyê pir xwest bi rejîma Sûriyê re bide bistîne bikeve diyalogê lê belê ev hewldana wî neçû serî bi ser neket. Niha bi qasî ku em ji rayedarên dewleta Tirkiyê dibihîsin êdî dev ji vê hewldana xwe berdane êdî ji nû ve dest pê dikin êrişên rejîmê dikin gotinên xirab ji nû ve ji wan re dibêjin û ew wan dest pê kiriye şertê xwe datînin şertê xwe datînin mesela wezîrê şer ê dewleta Tirkiyê dibêje Ji bo ku em bikaribin, ji bo ku em bixwazin diyalogê pêş bixin divê destûra bingehîn nû bibe, hilbijartin werin çêkirin. Yani mîna ku wan neçûbe, lava nekiribe, rêca nekiribe, îja dest pê kirine şertê xwe dibêjin. Yani ev tê wê manê ku Esad ew red kirine. Yani bi wan re hevdîtin pêk nayê. Lê belê dîsa jî tu weke çavdêr, weke rojnameger tu îhtîmal didî di demeke nêz de yan jî di demên pêş me de ev dostên berê Sûriye û Tirkiye bûn dijmin û ji nû ve bibin dost û wextê ku bibin dost zirara Kurdan çi ye? Mamoste Bedran, Tirkî û yanî mixabin ragihandina Tirkî gelekî di mejiyê xelkê Tirkî dilîze. Yanî ji wan re carna wek mesela ku bi Kurdiya me biharê tînin çogê û halbik tiştek li meydanê tune ye. Yani ev tişta heye li li ragihandina Tirkî û gelekî yani bandorê dike li xelkê. Ew tu dibînî yani hev dîtin wê di heyama 10 roja çê bibe, nizam wê tebaxê çê bibe, nizam yani gelek heyam derketin. Lê ne rast bû yani ne ji ber Rast e yani tarîx jî dan randevu eyar kirin li li Moskova pir nîqaş kirin û çi û hevdîtin nizam belkî kîja welatî çê bibe yani gelek jî gotin. Rast e. Gelek jî gotin. Her carê rojnamak digo wala me em gihaştin filan zaniyerê wê filan tişt çê bibe. Halbik tiştek meydanê tune ye. Jixwe ev helwestek yanî di texmîna min de yanî wek em binirxînin yanî pozîtîv bû ji aliyê rejîmê ku dema ku got ez dixwazim yanî daxwaza me ku Tirkî derkeve ji erdê me. Taban belkî yanî daxwaza wê ne ana me anî ziman jî ji bo teyît em wek vê gotinê me li hev dijî hev dernekeve belkî rejîm nedixwaze veger wan devera û kontrol bike. Lê awê me besta wê bêtir ew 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 kesên ê ku Tirkî piştgiriya wê dike ew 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 desteka nemîne. Ew alîkarî nemîne ji wan aliyê opozisyonê re. Dereca yekê ji rejîmê re ev giring e ku ew opozisyon piştgirî ji wan neyê kirin ku ev tiştê ku ana Tirkî ji wan pêşkêş dike ew tişta nemînin. Di dereca yekê de yanî metirsî û daxwaza rejîma Sûrî ew e lê di pê re wek em bêjin tiştê ê ê li fêdê li me wek Sûriya dike çi mesela dagirkerî nemînin yanî xaka Sûrî de û Sûrî ma li ser wê daxwazê. Yani heta vê deqê jî rejîm li ser wê daxwazê maye. Tirkî dît bi gotina nikare yanî wek bê yanî Şamê razî bike. Tenê yani Tirkî tiştek pêşkêş nedikire ji Erdogan serokkomar bigir û daket heta asta wezîra û rojname rojnameyê ê di hundirê welat de tenê gotin ji Sûriyê pêşkêş dikirin. Tiştek yanî ne em bêjin demek destnîşankirî ji bo ku ev hêz vekişê ya jî meselen karek bê kirin li gorî daxwazên ê rejîmê tiştek tune bû li meydanê. Tenê gotin em birê hev in û em nizam çi in û em dost in û em car divegerin malbatek û em hevdu himêz bikin. Yanî te çi avayî kirî di Sûrî de? Mane te yanî berî demekê em çûn Şehbayê em di devera a a wek bê jêr bê devera a sînaî a karsazî di Helebê de. Yanî ne bajarekan dî sê bajara bû. Wê çaxê yanî Rola wê berî 2011 di ekonomiya Rojhilata Navîn de hebû. Mesela şerê Sûrî û destwerdana Tirkî û Tirkî ew ew kargeh bir hundirê xwe rejîma Sûrî ser zimanê Beşar Esed û herwiha hevjîna wî Esma El Esed jî yani nav li Erdogan dikirin lis bi erebî yanî diz. Yanî wê te ekonomiya me birî. Ê baş e Sûrî van tiştana ji bîr nekirî. Yanî rejîm van tiştana ji bîr nekir. Wextê ku lihevkirinekê bi Tirkiyê bike hesab jê bixwaze. Wê bixwaze ev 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 ziyana a ku ji xwe tê yanî Sûrî eşkere jî dike ku ev kesên welatên ê ku destwerdan kirin û hiştî xerabî çêbibe gerek hesab bide. Ê ev çita li gorî berê berê wek bê wayî lêreya Tirkî daketî 34 li hemberî dolar wêka wê wê pera ji ku bînin ji wan re Tirkî yani. Tirkî dixwaze çi bike ana ev mesela riya a di meselak ekonomî di dereca yekê de baweriya min de mamoste bidira. Yani ev riyek vebe di navbera Sûrî Ji xwe ana wilo wek bê yanî girijiyek heye di deverên devera nêzîkî Ezazê nêzîkî Babê mesela dergehê Ebû Ebû Zindên jê dibêje. Ji bo ku tişt trafîkek vebe di navbera deverên opozisyonê û ê Sûrî û wilo ji ji Tirkî her Urdun û welatên Kendava Erebî û Siûdiyê û wilo jî derkeve bi aliyê Ewropa ve. Meselak ekonomî ev xweşkirin giş bo belkî ev rê çê bibe hebekî ekonomiya Sûrî Sûrî jî dixwaze lê diriya Rûsya çê dibe ne gelekî wilo yanî dilgermî jê re. Ev rêya ku hatiye plankirin rêya hesiniye yan rêya we seyareyan e mamoste? Na na a siyarayê a siyarayê. A a hesinî karek jêr tê kirin mesela Iraqê belkî tu dixwest bipirsê. Erê erê ew ji kendavê diçe heta ji ji berê berê plan nekiribûn bixin Başûrê Kurdistanê. Ew dixwestin sînore bibe sînorekî di navbera Iraq û Başûrê Kurdistanê de jî. Lê belê dawiyê de biryar dan tevlî yani Başûrê Kurdistanê jî tevlî bikin. Yani ez dibêdim dibêjim di wê derê de jî dehfikek heye. Rêya Hesinî di ku derê re derbas bibe, budçê ew welat budçeya wê rêyê dide. Û ez dibêjim niha Başûrê Kurdistanê dixim bin deyn di berdêla vê rêyê de. Yani ez tiştek wisa difikirim, nizanim. Mamoste hevalên me mereq dikin ji ber ku min çend care hewl da ji te pirs bikim çênebû. Niha dewleta Iraqê hikûmeta Sudanî bi Tirkiye re tekîliya xwe gelekî germ kiriye, baş kiriye û rê li ber operasyonên eskerî jî vedike dewleta Iraqê bi xwe. Ev mijarekî cuda ye, ez vê yekê ji te napirsim. Lê belê tirs fikar heye ku Iraq tesîr li rejîma Şamê jî bike, pêwendiyê xwe germ bike û Tirkiye jî di ser Iraqê re bixwaze bandor li Sûriyê bike, gotinên xwe û tim bide pêkanîn. Tu vê rewşê çawa dibînî? Ana em wek Kurd yanî em me tim dîtî yanî dewletên her çar dewletê ê ku xaka Kurdistanê wek bê nexşeya xwe digire Tirkî, Sûrî, Iraq, Îran gelek caran tên cem hev û taybet li ser meseleyên Kurdan. Yanî carna ew nakokiyên wan tiştê di navbera wan de ji bîr dikin meseleyê Kurda de tên gel hev. Yanî ev tişta mumkin e, mumkin e bibe yanî. Lê halê hazir tiştê di navbera wan de dûrayê yanî gelkî dûrî hev in. Nexasim Tirkî û Sûrî gelekî dûrî hev in. Tevî ku Iraq xwest hewlwestek hewldanek wê jî hebû, helwestek wê jî hebû ku ew jî wek bê yanî Şam û Enqera bînin cem hev li cem xwe lê neçûyî serî heta vê gavê. Iraq yanî Iraq ne Iraqa a berî 2030yî yanî Iraqek ji hevketî di warê siyasî de û di warê ekonomî de û nayê serhevdan jî yanî ew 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 hukmê ê ku wilo li hev bike yanî ana min dibînin her çend sala Wek bê yanî teyarek derdikeve tê ew tê hukm dike. Çawa li hev dikin em hom yekî yanî Sudanî meselen ana ne xwedî dîrokek kûr di siyaseta Iraqê de em bêjin ya jî meselen partiyek yanî nû yê dixwaze ji xwe tiştekî bike ew jî. Di vir de yanî ana meselen li ger yanî li ser zimanê gelek şirovekarên Iraqî bi xwe jî yanî tiştê ê ku Tirkî û Iraqê li vê taliyê li hev kirî gelek li ser hesabê serweriya Iraqê yî, li ser hesabê kesayeta Iraqê wek dewlet û wek hebûn yanî. Ev jî wek bê yanî qelsiyekê ne niş xurtbûnekê hatiye. Qimaya wê belkî di meselê ekonomî de heye, di meselê ev riya a ku ji kendavê were tê derbas bê her yanî tevî ku wek bê yanî hin sloganên mesela xweşkirina jiyanê û tiştê wilo wan wek bê radikin lê li ser hesabê hebûna Iraqê yanî ber ku bê yanî ev ya jî kesayetiya Iraqî yanî ev ev tişta baş hat şirovekirin û rexnekirin nav Iraqiya xwe xwe yanî nerazî ne û ji xwe îja te dît meselen Iraq belovacî tiştê ê got berê Iraq biner mamoste. Iraq di cara ewil ji Tirkiyê re hişt ku derbasî xaka xwe xaka wê bibe di ew jî bi destpêka yanî karê ê tevgera azadiya Kurdistanê mesela çekdarî bû di 1983 84 wan bû û di pêre jî yanî kengî kengî çaxê wê çaxê Saddam şerê Îranê dikir zeîf bû xwest wek bê yanî sînorê xwe yê bakur ji bîr bike û temîn bike hişt Tirkî derbas bê tenê wê çaxê 5 kîlometre ana Iraq Tirkî 40 kîlometrî derbasî xaka Iraqê dibe û û û 80 belkî 80 navendên wê leşkerî heye bingehê wê leşkerî heye mane ev heye ser hesabê serweriya Iraqê yani ti dewlet qebûl nake wextê ku serweriya xwe qebûl dike lê talema yani wek bê erd erda Kurdayê û mijar jî mijara Kurdayê tişt pê nayê yani ji bo hinek qezenciyê xwe yê tiştî din bike yani ev ev a ku me re jê yani ne baş e yani ev ev tişta ev hevpeymanê ê ku tê kirin û tiştê ku tê îmzekirin ne li ne li berjewendiya Iraqê a a. A pêşeroj yanî pêşeroja wê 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 sibe astengî jê çê bibe. Sibe belkî ana tu biner bê yanî ez mînakekê bînim ana do bû pêr bû wek nûçeyekê raporek derket ser mesela mirina masiyên ê ku di golat xwedî dikin. Doh me nûçeya wî parve kire. Sedem çi? Sedem ku ev Maya Iraqê çi ye ku belkî Tirkî hinek av berde di Feratê de ya jî Diclê de. Tirkî ne waya berde ne waya ber. Yani Tirkî tim dilîze. Tirkî xelkê ji kîsê wê razî dike wek mesela got yani. Ev e wek siyaseteke dike yani. Yani ê dijî zeîf in lawaz in mecbûr in carna derin van tiştan dikin ji bo belkî berjewendiyên carna kesayetî. Mamoste Abdulhelîm Silêman mala te ava gelek spas dikim. Niha tam tam muxatir ji te dixwest. Na tişt nabe. Pirsên pirs pirsên nû tên mesele ne. Ez gelek spas dikim ji bo tevlîbûna te. Li Rojavayê Kurdistanê rojnamegerî çawa ye? Hêsan e, rehet e, zehmetî û çi ne? Wala rojnamegerî yanî yanî em bêjin rojnamegerî tişkî yanî karê xwe ê ê ê guana tê kirin tişkî nihe berê qedexe bû yani berî 2011 qedexe bû Kurda dikir yanî tevî yanî xwe lê diqelibandin ew qedexe qedexekirin dişkenandin dihatin girtin yan jî rewşa wan azadiya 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 fikr û raman li Rojavayê Kurdistanê li cem rêveberiya xweser di kîjan astê de ye çewa ye? Yani em karin bêjin pak e. yani ji ber Hakikaten hakikaten Abdülhalim yani insan tên girtin ji ber fikrê xwe yê siyasî li Rojava. Ji bo hizbîtiyê tê girtin. Yanî ev jî pirsgirêkek me yê Kurda yê, em ji bo partîtiyê hevdû digirin yanî ema ji bo ji bo raman na yanî heta na çê nebû yanî. Di baweriya min de çê nebû. Abdulhalîm li Rojavayê Kurdistanê li zindanan îşkence heye? Peyda dibe e peyda dibe carna wê rojê hevalekî me yê rojnamevan yanî ji bo çiyekî wî xwe lê xistin xwaribû. Hey peyda dibe carna. Zane yanî di mesela rojnamegeriyê bi xwe de yanî em tim dibêjin em li vir di vê deverê em wextêk em xwe beramberî deverên rejîmê ya jî opozisyonê em dibên em wek wek em li welatekî din bin yanî wek em ne li Sûriyê bin. Ji ber ku yanî belkî min jî yanî ez yek ji wan kesa bûm ê ku di komîteya çêkirina yasaya a rojnamegeriyê de a vê taliyê de Bakur Rojhilatê Sûriyê de hat îmzekirin yek ji wan kesa bûm ê sereke bûn yanî bi rastî me bi awayekî azad çêkir yasa yanî yasayek li pêş me çêkir di pê re hinek tişt derketin hebekî wê li paş vegerandin lê bi tevayî tişkî baş yanî kesek wek bê derfetê kar heye derfetê karê ê rojnamegerî heye yanî dana muhletan ji bo kar Yanî ana ji te re bêjim belkî zêdeyî sed alavên ragihandinê di navbera sazî û nûçegihan û tiştê din wek bê li deverê heyî ev li pêş berê me li Sûrî nedît. Yanî ev tişta hema di riya Be's re û di riya hikûmetê re dihat kirin. Yanî yanî tew em yanî ana min rojnamegerî xwendî li Şamê ez tew nedifikirîm de ez ez di rojnamegeriyê li Sûrî kar bikim. Ji ber ke yanî min digot ez li cem desthilatê kar nakim wek min wek Kurd jî ji min rê nadin me ez wek Kurd kar bikim. Yani tew ez nedifikirim lê ana rewşek din tiştekî din ême mamoste. Kerem ke. Em tim dibêjin civakê xwe dibêjin. Em dibên ême em xwe ne bi pîsar beramber dikin. Em xwe başar dikin. Tim hêviya me em baştir bin. Yani ne em ê rewşê xerab re em xwe muqarene dikin û em dibên ka mesela rejîm çawa ye opozîsyon çawa ye na em dibên ka tiştê ê baştir çi heye ji bo wilo berê me li wî tiştî yanî kêm û kurtayî wek bê yanî tişt derdikevin kêmasî derdikevin bêguman ki carna yanî Yani bila bila weke bila weke kêmasî bila weke kêmasî were were dîtin ev tiştekî baş e. Lê belê em weke miletê Kurd, weke rojnamegerên Kurd tu tehemula me tune ye em bibihîsin ku rêvebiriyên me ên Başûrê Kurdistanê mesela Silêman Ehmed girtiye li zîndanê ye. Tu tehemula me tune ye. Sebra me tune ye em bibînin ku li welatê me li herêmê ku rêvebiriya me lê serdest e azadiya fikr û raman tune be. Însanê me li zindanan girtî bin ji ber fikrê xwe û di ser de jî kî dibe bila bibe. Îşkence were kirin. Bi tu şiklî em van tiştana qebûl nakin. Yani em red dikin û tolerans sifir. Yani ez ê vê tiştê bi dawî bikim yanî ême dostê me henî yanî em bêjin dostê me wek wek Kurd henî yanî em ne bê dost in heta wî hedî hene lê kesên ê ku dixwazin em em yanî ew di warê demokratiyê de demokrasiyê de di warê mafê mirovan de em li pêş bin. Dema ku tiştek cem me çêdibin em li cem wan dostana kêm bin. Yanî dema kêmanî çêdibin ew dostana yanî wek pê têbîniyê li ser me datînin û em naxwazin ew têbîniyan ser me hebin. Baş e. Wilo ême em dixwazin yanî rewş ji wilo çêtir bi û û yanî wek bê hêviya me ew e. Abdulhalîm Silêman, Em hêvî dikin di demên pêş me de, di rojên pêş me de jî her cara ku bûyer çêbe yan çênebe, pêdiviya me bi analîzên te hene. Em ji te re spas dikin ji bo tevlîbûna te. Gelek baş bû, serkeftî bû û me çend deqe dirêj kir. Ew jî ji ber ku doh problema teknîkî hebû me nekarî em te bigirin û îro jî me heyfa xwe ji te stand. Spas dikim, ez jî di xizmetê de me hema ku derfet alîkar. Gelek spas, mala te ava, herê bê. Belê hevalno, me mîvanê xwe jî bi rê kir. Em ji we re gelek spas dikin we heta vê saetê li me guhdarî kir. Miletê Iraqê ev çi dibêje? Hakan Fidan got miletê Iraqê emrê wan 15 ser 50 re dikirin were Tirkiye. Ev ne tiştekî gelekî muhîm e. Yani normal welatên weke Tirkiye nikarin bi dewletên Ewropayê re tifaq çêbikin û bidin bistînin yan jî peyman îmze bikin. Diçin bi welatên weke Iraqê re dibêjin kesê 15 salî piçûktir dikarin werin Tirkiye herin. Weye tamamen tiştên formalîte ne ji bo ku di berdêla vê muafiya vîzeyê de bikaribin tavîzên siyasî ji Iraqê bigirin. Ew e yani hemî tavîzên siyasî ne. Veya ne li gor berjewendiyên dewleta Tirkiyeyê ye. Yani ev biryara ku Tirkiye daye bi Iraqê re ne li gor berjewendiya wan e. Hemî her tiştê ku çê dikin yanê zarokê 15 salî piçûktir rêya wan vedikin ji bo bikaribin werin Tirkiyê û her wiha kesên 50 salî mezintir dikarin werin Tirkiyê. Ê ji xwe Tirkiye bûye welatê koçberan wê Tirkiye tijî Iraqî bibin. Çunkî Iraq welatekî feqîr e, xizan e, hîn nehatiye ser hemdê xwe piştî şer. Ev Tirkiye wê rezûr û riswa bibe. Em xatir ji we bixwazin hevalno me gelekî dirêj kir û ji ber ku em sibê du sibe jî çêdikin ne mesele ye. Em ji we re spas dikin ji bo hebûna we û ji bo temaşekirina we, ji bo eleqa we. Bi hêviya rojên xweş û azad, dem baş, xatirê we.